Bi destveînana delîveka karî xewna her gencekê ye. Taybetî li bajarê Zaxo genc gelek bi zava bi destxistina karî dikin û gileyî ji bêkariyê dikin. Lewman beşdarî xulên meşqa karî dibin da ku delîveka baş bi dest bêxin. Piştî şerê DAIŞ'ê wan ew heta vê gavê ku delîva şûl yek car bo gencî nema û yek car şûl nema. Ez yek ji wan genca ku ev e bo maweyê heft salan e min qutabxaneyê xilas kirî û heta vê gavê bi xwedê ji dayîrekê ez nehatime wergirtin xwe bim çayçî. Birê xwe hemî ez 16 sala çûm medresê. 16 sal ev e heft sal e jî min ê xilas kirî. Belê bi xwedê bo te bijim heke şingê û heta vê gavê min dewra siplêtan yanî nisbetî çêkirina siplêtan min kiriba çêbû ku ez tacirek bîm. Vî bawerî de hikûmetê çi şûl bo gencan neyte û şûl zehmet e, şûl nîne û mirov neşit sanayî şûlî dest bix. Ev gencî li vêrê eger ew bin ew ê ji dil û ji dil hatîn ku bielimin tiştekê dê şên derîva karî dest vebînin û dê şên xêzanekê bi vî pîşeyî xwe dan kin. Rêveberiya Kar û Rahînanên Pêşeyî li Zaxo berdewam xulên meşqa karî bo gencan rêk dêxin û ev rêveberiya diyar dikitin ku bi riya rêkxirawên biyanî şayîne rêjeka baş ya delîvên karî bo gencan berdest bikin. Yek ji wan armancên serekî yên rêveberiya me Wezareta Kar û Karûbarên Komelatî ew e ku bêkariyê nehêlit û her wisa gencên me fêrî pîşeyekê bikin bo hindê bibite palderek bo dîtina karekê û da ku bişê dahatekê bo xwe bi dest vebîntin. Helbete em neşên bêjin nizbê bes bi rêjeyeke baş ev ê di mişareket van xwela de kirî çi bi hevkarî li gel van rêxirawa yan jî bi cihûdê di rêveberiya me belê rêjeyeke baş van genca bîne xwedankar û nuha li sîkê karê xwe bi rêve dibin. Çend rêkxirawên biyanî gencan fêrî karî dikin bo hindê genc bibite xwedankar. Mîna rêxirawa ZSVP wek serokê vê rêkxirawê radigehîntin ku şiyayîne çendîn delîvên karî bo gencan peyda bikin. Xweşbextane heta niha nêzîkî 250 heta 300 fursê şolî bo we hatîne dîtin. Çendîn proje hatîne damezrandin her layê beşdar bo we ve. Çendîn hizrûbê jî hatîne terehkirin ji dayê we ver ser me me harîkariya we kirî dê berdewam bîn. Berdewamiya qeyrana darayî û têkçûna baredoxên siyasî karîgerî ser bazarî bi giştî kiriye û delîvên karî kêm kirîne û rêja bêkariyê jî berev astekê metirsîdar biriye. Re'd Omer, Kurdsat News, Zaxo.